70% ji samanên welatê Sûriyê, samanên sirûştî li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser e. Tevî wê yekê jî yek ji astengiyên rojane yên hemwelatiyê Rojavayê Kurdistanê kêmbûn û tunebûna xaza malan e ku kêm bi dest xelkê dikeve. Tevî ku Rojavayê Kurdistanê li ser asta welatê Sûriyê jêdereke xazê ya sereke ye jî, Lê hemwelatiyê Rojavayê Kurdistanê ji wê xêr û bêrê bê par maye. Ev bû çend meh in ku li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser krîza xazê berdewam e û hîn jî tu çareserî jê re nehatiye dîtin û pirsgirêka xelkê çareser nebûye. Yek ji jêderên xazê li Rojavayê Kurdistanê jêderên ku xazê berhem tînin, Zeviyên Swêdiyê ne ku li vê derê li Rojavayê Kurdistanê xazê berhem tînin. Piraniya xaza Rojavayê Kurdistanê ji van zeviyan, zeviyên Swêdiyê tê berhemanîn û li ser xelkê tê dabeşkirin. Swêdiyê 17 kîlometran li başûrê rojhilatê Rimêlanê ye û 25 kîlometran jî li başûrê Dîrîka Rojavayê Kurdistanê dikeve. Ev cihê ku niha em lê 25 zeviyên xazê Li vê derê hene, yek ji wan jî eva li paş me ye, zeviyên Swêdiyê. Her hefteyê 1200 heta 1500 cerên xazê ji van zeviyan têne berhemanîn û li parêzgeha Hesekê têne dabeşkirin. Berhema rojane ya zeviyên Swêdiyê bêhtirî milyonek û 350,000 metrên sêca xaza siruştî ye, xaza pak e. Nêzîkî 120 ton xaza malan ji wê xazê tê berhemanîn. Zeviyên Swêdiyê rojane 13,000 cerên xaza malan berhem tîne û belav dike. Eger saziya xazê 8,000 ceran rojane berhem bîne, wê pêdiviya xelkê Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser were dabînkirin bi wê xaza ku were berhem anîn. Zeviyê duyem, zeviyê Rimêlanê ye. Zeviyê xazê yê Rimêlanê jî li ber bajarokên Rimêlanê û Girkê Regê dikeve. Zeviyê xazê yê Rimêlanê jî rojane du milyon metrên sêca xazê berhem tîne ji bo pêdawistiyên xelkê li wî zevî jî. Zeviyê sêyem zeviyê Cibise ye. Zeviyê xazê yê Cibise bi derdora 20 kîlometran li başûrê Hesekê dikeve û ew zevî, zeviyê xazê yê Cibise rojane milyonek û 600,000 metrên sêca xaz berhem tîne ji bo bikaranînê li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser. Bi vê yekê 45% ji dahata xaza siruştî ya Sûriyê di destê Hêzên Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser de ye. Şarezayên xazê û petrolê dibêjin ku bi riya wan zeviyan ev her sê zeviyan Rêveberiya Xweser dikare pêdiviya Rojavayê Kurdistanê ji elektrîkê, xazê û sûtemeniyê bi nirxekî him kêm û him jî erzan peyda bike, lê xaz kêm e û carne tune ye jî, bersiv jî li cem aliyên peywendîdar e. Wekî mînak rewşa bajarê Qamişlo ji aliyê dabînkirina xazê ve derdora 70,000 kes li Qamişlo dijîn, xelkê wê ye. Para Qamişlo her heftiyekê 12,000 cer in ku ji bo ser xelkê werin dabeşkirin. Di Mehê de dibin 48,000 cerên xazê ku werin dabeşkirin, lê her rojekê pêwîstiya xelkê bi 3000 cer heye. 35 navendên xazê li Qamişlo hene, lê xaz têra xelkê nake xaza ku digihe Qamişlo. Her cerekî xazê 21 kîlogram in û bi 2500 leyreyên Sûriyê tê firotin bo xelkê. Nirxê cerekî li bazara reş bi qaçaxî bi şeş heta 8000 leyreyên Sûriyê ye. Ev e çîroka welatê bi samanên siruştî zengîn û dewlemend ku yek ji wan samanan jî xaz e, lê xelkê wê hejar û bê pare ji wê xêrê.